Lê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe îro çûne Kerboran gundê Gelîkur. Gelîkur yekemîn çi gundên Elîga heyî yekemîn ji vî gundê bilav bîne. Îro em ê Gelîkur çend nêrînên miletê me yên Sirta Elîka, miletê Elîga em ê bisînî, bawer im ev bername di li hemî temaşevanên hêja bi. Kerem kin em hev re gundê Elîga bigerin temaşevanên hêja û delal. Momo navê vî gundê he Gelî Kur û vê di yekemîn miletê Elîga hemî ji vî gundê zîde bîne. Tu ji me re dîroka vî gundê û dîroka Elîga tu bijî em gelek keyfxweş î. Ser serê min, ser çavê min. Û navê te jî xwê tu xwe jî bidî naskirin. Osman e. Ez jî Hecî Mihemedê ne bûm e. Ez jî Gelî Kurê me. Ev gund tişta ku me fêhm kirî, tişta ku ji me re hatî gotin, ev gund bi Mîr Aqûb, şikefta Mîr Aqûb rexê Hewiyaliya, zemanekî tarîxekê Elîkiyê ji deştê dihatin yê torê xirc bişt disandin. Êdî di wê tarîxê de bi bêrimka heşto va bêrimka heşto va Wiyaliya li wê dikete nav hev de dibê heşt mêr jev tifam kirêdî. Di vê tarîxê de ji hingî ve dibe bêrimka heşto. Ji hingî heta weke îro mesela Elîkê li deştê jî hene û li Binxetê jî hene 33 gund bêje Elîkî yek ji gojvê dê derketin. A yê gojvê derket mesela. Yani yekemîn Elîkî hemî ji vî gundê bilav bîne. Vê dê derketin. Exlebê ziriyeta Elîkî hema ji vê derket. Mesela Bakan heye, Gurrîza heye, Dîlan heye, mesela Gelî Kur ev çar gundê Elîkî ev yê deştê ne. Şehîd Tuxrî estexfirullah. Pêşî navê gundên Elîga yên tê bîra te tê biko ji me re bijî çend gundên Elîga ne? Xwedê yê ku. Zaten dema mûş Cizîra Botan derkeve tê Herzex û mû çi Midyadê vê xete he dibe Elîga, sirta Elîga ne weye? A Sivik heye, Gijal heye, çiya wextê gundê we de ez zehf nayêne bîra min xewî ez bêjim ez bêjim niha mesela. Yên tê bîra te tu navê we bijî. Mesela ez ê bêjim ew Bakwan e, Gurrîza ye, Dîlan e, Gelîkur e, Sivik e, Gijal e, çiya gundekî do dîtin wê de hene navê taze nayê bîra min. Ez wê dizanim werhasil ez zehf nika wilo qisûrê nemêzîn caran jê min hot kevî wilo hacanê de lê qisûra min nemêzîn. Ez vê zanim. Yanî di wê tarîxê de heta weke îro mesela qismê Elîke ji vê de re bûne. Piştî wê re jî dibê Mîr Aqûb Ji Doxu Bazîtê hatiya. Ji Doxu Bazîtê hatiya, hatiya vê dê li vê dê maya di wê zemanî de maye li vê dê û Elîkî hemû li vê dê derketine çûne ji gund derketine. Û mesela zemanekî tarîxa me de, dewra me de, zemanê me de Noala me hebû. Wa li binya Bakuan e, dibe Noala Qoriyê. Li wê dê me kundir çandin, me pîvaz çandin, me ji te re bêjim me bacan çandin, me Bîber çand yanî her tişt me lê dike çand. Ava heta bincê got serê malê belkî hineka jê deh ber binc ware dade. Wî zemanî de. Îro mesela ew av çika ye. Ew av nema îro. Piştî wê re jî gund xira bûn. Mesela gund vada xira bûn. Em çûn mesela ev gundê Elîkê hemû xira bûne. Mesela gund Dîlan bû, Gurrîza bû, Bakuan bû, Gelîkur bû. Kes di van gunde de nema. Hemû bazan çûn hinek Çûna Ewropa, hinek çûna metropolê Tirkî, hinek mesela li Enqera, li Stenbolê, yanî çi bajarê heyî hinek elke tê de hene. Yê ku baza zemanê gund xirab bûyî. Piştî ku gund ava bûyî em hatine gund. Em ji nûka çar pênc salî hinek jê mesela ev çû 20 sal e hinek hatine gund û ya me hineka jî em ji. Çend sala vê de xirabî û tu çûyî tu dîsa hatî? Tu çûyî kû dê? 20 sala ev gund ma xirab bûyî. 22 sal 23 sal e wê hasil di wê tarîxê de ev gund ma xirab bûyî. Ti kesek dixwaze nema ev der xirab bû. Mesela gur ev gundkê dora me dihatin dixwarin wesera kes nemabû şivan ku gavankê wan li vada bûn. Piştî ku gund ava bû normal mesela em îdî ser axa xwe ne. Bes vê de tişta me dîtî mamo piranî teht in, hişk in yanî tu erdên welî zeviyên genima tê biçînî tu welî xweş Nêva gund û xwe de zaten îcar nînin. Gele hemî va de kuç in yanî teht in. Niha mesela tekyak zamanekî ku ji vir re dihat, tekyeka ecayîb dihat. Niha mesela ez ê tiştekî ji te re bêjim qisûrî ne mesela niha hineka çiya ji van gundê banî hatin hatin serekî hatine vê de mihvandarî cem ma. Hatin mihvandarî cem ma di di mihvan bûn. Îdî mezan yek jê malima înas bû dewamî dihat yek jê îb tenê bû. Îdî kundirekî me hebû îlwêdî bû. Li kundir meza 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 hevalî gotiye da Go go bira go ha go çi tu lî kundir mezin Go wala elê dibêje ez ev çi tişt e? Ê go kure kundirê mîranî ev e. Go ma çend sala de çêdibe? Go ma te go sê hevya de çêdibe. Go hay maşallah go ma ev kundir sê hevya de çêdibe. Niha di wê tarîxê de tekya go ji vî gundê re dihat ji ti gundê re nedihat. Xwedê silametiyê bide te û xatirê te. Ser serê min, ser çavê min, ser serê min, ser çavê min hatiye ji vê de heta vê de û silav helo tev de dikîm û û hûn bêne di xêr û xweşiyê de û mala û secê ava û Û Xwedê ji we razî be û xir be ji we re û bi xatirê we tev de. Belê temaşevanê jem dengê botan îro kar û xebatê xwe gundê girêdariyê Kerboran gelî kûr in. Birayê me Usman jî got ez ji te re hin helbest bîji, em dewete vir digero, yek rast dest me ket. Birayê Usman jî yê çend kîloma bîji û ez ê hin nêrînên birayên xwe jî, xwişka xwe jî ez ê bistîne. Birayê Usman tu ji me re kî kîlomê bîjî? Niha vê gavê ez we hemû bi dil û can silav dikim û hûn tev de bi xêr hatin. Niha vê gavê ez ê tiştekî stran bikim ku sivik ez ê ji we re bêjim belkî mesela dengê min ne weke berê ye û belkî mesela ez wilo cara dikeve hacanê de min ho cara wilo tiştina çî jî dike yanî qisûra min nemeyzênin. Were lê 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 minê de digo lo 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 mimê. Were memê min digo sana vê salê û Xwedê Teala kilekê birdê û mala vê dewletê nahne vê hikûmetê. Û birê memê kilê çavê min harîciyê ya dêr binê dana vê eskerî ka va tirkana wê memê lo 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 memê û deminê digavaya û tirîna memê û hate sesûna û vê qirtalanê weyla memê. Wey tu gelê sax bî ev strana he ya te xwe ye an ya hine dîn e? Wellehî ev stran zemanekî em çûne îş. Ev yekî dizerî ji min re got. A yekî dizerî bû yanî yê dizerî. Ez Çiya Cizîrî bî, Mehme Arif Cîzrovî bî, Cemalê Mihê bî, Salihê Şirnexî bî. Nayê bîra te kê digoto? Wellehî em ew pirs nekir. Dayê tu çawa nî, tu baş î? Canê te sax bê, bi ser xêrê bê, ez nizanim tiştekî bêjim. Ne waya. Te îca te wey sir te Elîko çêkir hema. Tu ve çend sal e tu vî gundê de jiyan dikî dayika hêja û delal? Ve çend sal e tu li vî gundê? Û belkî sed sal heye ma eşq. Emrê te biye çi dayika min? Xwedê ez nizanim heştê ez nizanim çiqas sal. Te ji bî kî ye? Tu net nizanî çend sal e. Pekî va heştî salên heda vî gundê de te çi dît û çi nedî dayika min e hêja û delal? Me çi dî me tiştek nedî. Ha weke vê kêlî. Ne we? Walla. Zaten jiyan ev bêne mutî da. Ne wele? Tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî vêre dayika? Na wala ji Xelîla hat. Ji Xelîla. Navê te bi xêr? Behiya. Xwişka Behiya tu cana çî Xelîla an tu naçî? Walla ez zaf naçim. Ve çi qas e tu neçûyî? O ca naçim hûne naçim ez me ku. Sankî tu ji wan sil bî, tu aciz bî sankî. Tiştê heye lê tu tam nabî. Ne weye? Tu enirî ji wan. Ne weye? Erê erê. Dilê te hilişne. Walaye dilê te hilişte em bî ku polê hemê pîr wan bidî. Aha pîvî xwe. Tamam. Em gên tişte re biştexilin. Ne weye? Ne agir dayika hêja dayika beheya. Agir. Ji qoçika xilas nabe. Hûn yê berê ne. Yanî extiyarên me, dayikên me, babên xwe tişta rûniştî dibîne, kur ji piya nabîne. Ma ne wele heval Xelo? Wilo rast e. Dayikê me gelek dilê wa de heye. Dixwazin gelek tişta bêjin lê nikarin bêjin hemberî kamerayê. Belê rast e. Tu jî em spasiya te dike heval Xelat. Te manî vî gundê holî xweş û dewlemend. Zaten mijara gund min pêşiya niho got te ez çûbî Edene temaşevanên hêja Şakîr Paşa hevalgê Elîgê hat pêşiya min yê sirte Elîga yên fêdê got çira tu tu ca naçî nêv Elîga. Min ji te re got min par vekir mala te ava te ez anî fêdê. Spasiya we dikim ji bo ku hûn hatine vê dê em gelek spasiya xwe dikin ji hevala re teva re ji bo ku ev Emek dan û heta ku ji Amedê hatin, ji Cizîrê hatine hevalê me li vê derê bûne mêvanê me, em gelekî keyfxweş dibûne. Em spasiya xwe dikin ji bo hevala tev de. Ser sera ser çava hatin. Em jî spasî te ke heval Xelot tu bî wesîle te em anî vî gundê holî xweş û dewlemend. Gelek sax bin spas dikim. Lê dayika Behya hina enirandiye, lazim e em barişa wê bike, em li hevdu bînî. Niza tiştekî bêje. Tu tiştê tu niza wey xwelê Osman wey xwelê Osman tu niza strongê. Yad kiriye zî nexweşim bela Ev hevalê me xwe doyî ve saha jî em ho jî baxîvî hevalê qemercemê te ew biroyê he holê xwe wê de mit kiriye ew jî qez nabîne. Ne waya. Ka merheba ji te re tu çawanî tu baş î? Navê te bi xêr? Navê Mehmet. Birê Ehmed roja te çawa dibûre? Elhamdulillah. Başla mehdê te nêv ba karkera hemî çiko te em pête mehdê te xweş me dî. Te çi xwariye holî vê sibê? Ez bijim mal gelek qedê te digire ane. Wallah baş güzel. Mal qedê te bigire û negire ma tu nizanî qey. Belê wallah qed tên digirin. İşte ne şivê qey ser lema holî mehdê te xweş e. Te gulya xwe maşallah şûnda dayî xwedê ya qişixliyê va karkera em pêtir tuyî. Gelekî spas dikim. Tu le holî keyfxweş î inşallah. Elhamdulillah. Xwedê ji te razî be. Tu çi karê dikî? Roja te çawa dimeşê? Wala em îşê belediyê, belediyê çi îşê dê ma em îşê. Belediye û derd û bela ye. Ha wallah ew e. Wallah rast e. Erê Xwedê te îşê me dîtin nîne ku. De bila Xwedê quwetê bide te. Tu bibînî xweşiyê de û xatirê te jî. Awir be ser çavê min, ser serê min. Sax be spas tu her hebî. Tu çawan î, tu baş î? Çavê min î her sax bê jû de heta vê dê ser çavê me hatin. Navê te bi xêr, tu xwe bidî nas. Emera Emerê Usvê Eliyê Mala Xişo. Ya. Mala Xişo. Mala Xişo ne. Çira Mala Xişo yani ew nav çi tê? A wilo navekî wilo baba wilo tira ma wilo wilo dema. Sef çi mesele biye nav? Xwedê hema lamekî me wilo dedî amê min pêşivganê me bû. Nisim bînî maşala ewa ka wilo şû Lo mesela ku gol ev kê jidî ma go jidî jidî mala xişo. İt ama wilo navê kirine xişo xişo. Ne me heçî simbilê mazin bi bijavê simbilo topuz. De ne bilo simbilê jidî ana dibêje wila. Bije rojên heve çawa dimeşê vê gundê de tu ji me re behsa vê gundê. Ma birayê hêja rojên ma aha elo çin ha tê bînê te ma welatê bav û kalê me ya ha va tarek û hev tareka ya xwarê tara me ya em tê tara gergerê. Bavê me ew bû û kalkê me hebû em hildane serê ha vî pozî got ev der hewalaya xweş e ku hema ha ji wê de êdî derkevin wê vêrî. Ha ji wê derkevin xanî şêkirî hem şikir Xwedê re. Ez li Hezexê bûm beriya 20 salan dora di qusan û çê di qusan dor tê ve li Hezex bûm. Wê gundê me xirab bû hat newa da bû Cardî mereqa vî welatî dikin û va teht welata û hevalê hêja û tev dev meşîne yan lê bîra me naçe. Xewn û xeyalê me em dînin jî her li vê derê ya. Yaşê min jî 50 sal e ez 69 doğumlî me. Yanî xeyal û xewnê ku em dînin jî em li va de dibînin. Bawer ke mo kû de bê ser dinyayê xewn û xeyalên jiyanê her dem ew in. Çi qada xweşî bê lê belê em vê dê mezin bûne çûkê va de ne em xeyal û xeyalê va de em dibînin. A û wiha hal û gundkê me ya mal me hal bîvê me hana û rezê me hewilê belê qelahan xelkê qelahan û sewat berdanê qelahana hana heywanê me nehdê çêlekê min in û kufleta min û ha can mala min jî li Hezexê ya hema serê hefteyê tên sera li min tin û li vê dikê. Bêhna te vê de ji Herzex firatir e. Rojekê vê dat bim erê wallah. Ho va dekat me şin û ha dibîne heywanê min li va de ye û va dane û Yanî keyfa va dem rojekê ne dem ya çiqas yê Hezexê jî. A. A det kime va çiya ha dihim. Şayet Dema tu hilî fetiyê va xaniyên kevin pîşon û emrê te bûye 50 pîşon û 40 sala tê bîra te. Erê wallah tê bîra min. Xwedê min razî lê dîtiye, me nanê ceyî xwariye, gurê di guhana nanê genimî û Xwedê em diçûne paleyiyê heta hêvara me diha pîvazek ji birê niha pîvazê bej te dî çê nedibû me li walê çû dikir heta goşê niha beş çê dibû niha bacan hane birê me rezîlî dike rezîlî dît yanî nanê ceyî bû Xwedê em cê de dihan ew aşê gund ber hatin bijin binya fîlê em di wê de dihatin wî aşî me ce dihêrt û em dihatin wî yanî. Ay hem wilo me rezîlî dît û em li bal varaz me paleyî dikê palê heta êvara me paleyî dikê em çûn deşta me dirût. Hinek em digot wala cuhtê kê dû wala wala me destê xwe dirût a a wil ku me dî me bi dewara gêre dikir me hemû topla hadir kê ji wan dikir û me me bi dewara gêre dikir û wiha rezîlî me xwedê av ceyran nebû me cêr hewo cêrê zengan terî berê em çûn ew cêrê zengan me tanî dewa me av dikire tê de me sibaha êvara me dagirtin me digot ava şêvê ye cemidê malûma. Em ê ha di cêrka ji wan bine ber paleyê û gêra xwe me hewa av kir bixwin û û xwedê qeşa nebû. A yan wilo feqîrî bû lo. A yanî însanê ku hatane paleyê jî misal hatane paleya şîva anî wê yan di birincek bû em wala qoriyê me çand me dikire birinc me dikire her tişt ba yanî birinc çê dikir me wala çê dikir ew du bo roja ayda û sala ha teşteke here tanî kevçî lê zivistanê wilo dixwarê. Yanî birincê me zehf bû elhemdê Xwedê. A û me dexil çand, cot çandin, genim çandin, her wadeka û îdara xwe me dikir yanî. Ba reza zala gor rehm nehatin me bi reza dimz û bewj me dibet firotin me bêre ba deşta wa me firotin me ji xwe re dane genim. Yanî jiyana me bi vê halo çû. Lê elhemdulillah niha şikir ji Xwedê re niha jiyan baş e. A jiyan baş e elhemdê Xwedê. Belê tu sax bî, xatirê te, tu gelî sax bî, tu her hebî. Ser serê me hatin, ser çavê min zaf keyfxweş bûn û ser serê me hatin. Bira tu çawa nî, tu baş î? Ser serê min, ser çavê min hatin dengê bota. Ez Em eşîrîka em ji eşîra Elîka ne. Ji eşîra Elîka jî em çar gundê torê ne gundê me jî navê Gelî Kur a. Belê. Gelî Kur. Ha Gelî Gelî yanî dibê Gelî Kur. Belê. Ha Gelî Kur. Ha. Belê bira. Çiyano gundê Gelî Kur ser çi ye? 20 sala xirab bûye, piştî 20 salan nû ava bûye. Tu ji me re behsa vê gundê bikî em gelî keyfxweş î. Xwedê hevalê vêca gundê me di 2003 de em hatina û 93 de xirab bû. Beriya wê nala qoriyê digo hebû. Mesela nala qoriya kundir lê çêdibûn, birinc lê çêdibû. İşte beyanê tiştê golo insan pê diqedeha. Û di tora em jî tor olarak ji me em tor olarak têne hesêbê debara wê herî pêş raz bûn. Ji raza mewîj çêdibûn, ez te bêjim dims çêdibû û û ya dîtirkê jî debara wê ya ku baş ser de bas be heywancilka li vê derê. Heywancilk jî li vê derê genelê wê bizin li vê derê tê bikaranîn. Çilo jî hene dorên çilo çewrê de gel heye ne çilo. Çilo a darê me yê xilbeyê çilo ne. Mesela yê ku heywan pê diqedî pê zistane zistane dibirin dikin ji bo zistane hazir dikin çilo ya. Payda jî me bi hîv hane mesela teew hane teew jî jî teamekî şîrîn e. Hem heywan hem însan lo carna ew lo pê diqedê zarok lo pê diqedin. Debra tu gel sax bî tu her hebî xatirê te. Ser serê me hatin ser çavê me hatin rehmet lê babê we Xwedê ji we razî bê. Bira tu çawa nî, tu baş î? Sax bê, Xwedê ji te razî bê, rehmet lê bavê te. Baş Navê te bi xêr? Navê min Îbrahîm e, Alptekin. Birayê Îbrahîm, gundê hewe gelek xweş e. Erê wela xweş e. Alîkî ve xweş e. Ne we? A, bihara bê zaf xweş e. Bê şînayî xweş e. Bicê dema em gunda digerin ev kovlên vala dema em dibînî em gelek pêtir xemgîn dibî. Wala rast e. Daxwaziya me yê miletê me yên çin metropola, yê çin bajarên cida, yê çin Ewropa, hemî bên gundê xwe vegerên, Şam şekir e, welat şirîntir e. Ser dera mû lîtê dinyayê ji hemî deverên dinyayê xweştir û şirîntir e. Wala xebera te. Ay ji daxwaziya me go ê go çina metropola, çina bajara, go wena welatê xwe, no nav axa xwe, erê Quran. Yanî welat zaf şîrîn e. Ê go çina wa da, çina xerîbiyê, çina wa da zaf ne xemgîn e, ne xweş e wala. Erê Quran. Bawer bike deh pazê mû hebin, mû diko jiyan bike gunda da. Erê wala xebera te ya. Erê. Jiyan gelek xweş e gunda. Wisa jiyana te çawa dibe şi tu ji me re behsa gund bikî? Wala jiyana min ez aliyê hewên ve ne. Pê ez dewar bê. Em vê vî karî nihatime şêrin. Jiyana me dino ji halo. Ma me çikin. Gunda de bê hizûra xweş a. Wala hizûra xweş a. Ne weka bajara ya, ne weka welatê xelkê ya. Mod welatê xwe de ya. Erê, ma ez çi dî bêjim? Ez jî daxwaziya min gelek e ku bêjim a welatê ku çina xerîbiyê, çina metropola, çina ba bajarê banî. La wala welatê xwe. A. Axa axa min ho ne wek axa ti kesî ya. Mod axa xwe de bên fera. Erê qura. Temaşevanên hêja Pîşiyên hu sedsala avayên tên avakirin wey tehta tu dibînî çiqas saxlem in û çiqas dîwarê wê xweş in. Yên hu apartman jî bi tuxla ye tu pehingê li dîwargê bidî tu dikar dîwarê dî re biçî. Xwezaya gunda, xweşbîna gunda, hesas û temelên xaniyên berê yên gunda Gelê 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 şiyên niho xweştir in. Ev xaniyên kuç zivistana germ in û havîna jî gelê honik in. Em niho jî digerin nêva gunda çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên Sirtê Elîk em distînî û bawer im ev bername dilê hemî temaşevanên hêja vê dê jî hûn dibînî teht e. Ne hewce betonê bike, ne hewce parqe taşî bike, hemî çi teht Xwedê Teala ji we re çêkiriye. Hûn dibînî gulgên me jî heyecê guhorigên guhê wa da ev gundê he gundê dewlemend û pîroz û xweş Sirta Elîka yekemîn hemî ji vî gundê bilav bîne û li dinyayê hemî dera jî hene. Hî jî em digerin mêvanên hêja delal bawer im bernameyê cida û xweş Îro em tişta bê milê me em şara pêşkêş dikî. Yekemîn jî ez tê gundê Sirte Elîko. Nigo ev cara yekemînê ez tê. Xwedê keyf keyfa te vî gundê de. Hewayê te tu holî ji xwe re digerê vê tava xweş ne? Mîro temek ji xwe kir. Erê welleh. Xwedê jî tu ji herze xwe tî bêdê. Ne waya qe? Belê. Vêca navê te bi xêr. Navê min te talî röportaja min stan ne wilo. Navê min Sabrê ya. Xwişka Sabrê hema deqecê bi sekine jî holî. Hevalê qemer jî tu here vî milê. Tu ji kî gundê yî? Ez Bafeyî me. Wê ser çava ji xwe dema ji Bafe. Hevalê min ê gelê ezîz û delal heye Cahîdê Dîşçî. Ew jî Cizîrê ye. Em vê de silamê xwe rêkî ji birayê min Cahîd re jî. Silav û rêz. Tu her hebî. Vêca tu Bafeyî ve çend sal e tu herzex jiyan dikî ez nexelet bim? Eva neh sal e. Belê. Tu cana çi Bafê, Qela Elûdîn û tu wala çi? Wala Qela Elûdîn û zû de neçûme. Va çend sal e tu neçû? Va şeş heft sal e neçûme. Belê. Maşallah gel gel. A gelek e. Vêca jiyana te çawa dimeşê? Xweş, nexweş? Xweş dimeşê. Tu her dem herzex de tu çi gund? Hezex de me. Bes zelamê te li vê de wana? Na ew jî ne li vir in. Ew jî li Hezex in. Hemî Herzex in. Belê. Bes gundê Herzex jî xweştir in û Herzex jî zaten xweş e. Lê gunda pêti bênam û firatir e ne waya? Gund ji xwe tiştekî cuda ye. Belê. Rojê heve Herzex çawa dimeşe? Tu ji me re behsê bikî. Wala mal a. Wekî dî tişkê ne kar malê malê ye belê. Ne xilas dibe ne tu ne Wala ne xilas dibe û ne temayî heye. Belê. Gelek sax bî. Tu bimînî xêr de û Xwedê rehetiyê bide te. Gelek spas ser çava. Sax bî spas te. Her te got ez naştexile lê me tu bernedê. Belê na problem nîne. Spas tu gelek sax bî. Ka we, ka we, mana hema. Ka tu çawan î, tu baş î, halê te çi ye? Bano, baş im, rihê we sax bê. Hûn te bi xêr hatîn. Navê te bi xêr? Emîne. Xwişka min navê xweha min jî Emîne, tu jî xweha min a di duê. Ne te me Xwedê ji te razî bê, Xwedê îmanê bidê we, ser çavê me hatîn. Jor heta. Tu çawan î, tu baş î? Rihê we sax bê ji we re, hema got. Tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî? Ez ji gundê Dore Hespist im. A. Wala hespistê xweş. A. Nexwe tu gundê Behrûyî. A a. Em niho em bijî Behrî yê aciz bibe. Em bijî Behrî bey yê hî pête aciz bibe. Got navê min Behrû e. Got lazim e hûn bijî min Behrû. Behrûyê hê jî difiroşi Behrû. Çi yê te ye? Keça me ez da kuramê min e. A a a. Te televizyonê de dî dema got ez Behrû me. A a. Em vê de silmê xwe re kîj Behrû re jî. Ser çavê me hatin ji heta bûn. Bica mala heve kî mal mesela malbata heve re çi dibêje? Mal bava min. Mesela ya Behrû mala mişkû bî ya heve çi bî? Ev xwedî em jî mala mişkû ne. Oo nexwe mala mişkû me vê dijî. Erê firar. Xwedê wekîlekî mala mişkû. Me nizanî em ê mala mala mişkû nav û deng e. Erê firar. Me çi bikin erê. Em silam û rêzê xwe re kîj mala mişkû re. Bêje tu mesela mişkû zanî çi ye? Wey Behrû tu zanî bîjî. Xwedê wê nizanim ê qasê. Tu zanî ku çûn avê ava gund bînin. Vêca tehte gelek tank hebî. Got vêca bapîrê heve wê tehtê re çi milê dire de ku pek ya bû got wey mişkî geye ku navê bi mala mişkû. Erê Xwedê wilo bû. Behrû welî got. Erê wala wilo bû. Erê Xwedê me em çi bikin em mala mişkû ne em ti cara xwe ji wê çikê dernaxin em ji wê eylê ne. Niha em bijî Emîne xanim. Tê aciz bibî an tê bijî nebijî em xanim jî. No no. Ser çavê min. Her hebî Emîne xwe. Mana me got Behrî bey aciz bî. Got navê min Behrû ye. No no. Devre tu her hebî xwişka Emîne tu gel sax bî. Qurbana we me ser çavê me hatin ji heta bûyîn. Maşallah dîkê te zehf in. Eyvallah hene. Çend dîkê te hene? Xwedê nêzîka deha. Hevalê qemercî dîkên xwişka min gel spehî ne jî ev vok dîko tu çi didî holê spehî. Ne firotine birayê min. Erê bi Quran nedane. Wala dîkê te spehî ne neş neş firotine rê ne hema taze ne dîkê. Erê bi Xwedê mal ji xwe re digurên. Erê bi Quran. Em dibêjî şer jî bikî miletê deştê Elî got dibêjî bigurîne. A a em wilo dibêjin wala. Halbike em pasgê şer jî bikî em dibêjî bigurîne kevilê wî ser de bîne. Wala wilo bû xebera te. Axaftinê me wî wê de re piçkî cida ne. Xulamtiyê ji te re. Ev yê te ye? Navê wî bixêr? Beytullah. Beytullah. Tu çawan î? Tu baş î? Min dilê wî xweyê Beytullah. Tê çi bêjî? Tê çi bêjî? Zimanê ziman tunîne. Tu ca naxî bi. No. Erê bi Çi nexweşiya we heye welî? Bi Xwedê engelî bare heye. Erê. Xwedê Teala şîfayê bide, Xwedê silametiyê bide. Ser çavê me hatî ez qurbana wî birayê me. Xwedê te xweha me. Teala oxira hilênê ji wir heta win pê çavê me bikin. Tu çawan î? Tu baş î? Baş îm, canê te û zarokê te sax bê. Navê te bi xêr? Pêrûze. Pîrûze. Wey Pîrûze. Xwişka hêja û delal. Ka tu vê hewşê de çi dikî holî? Wallah em geya diçinin. Erê wallah. Bica gotinên yê pêşiyê heye, dibêjin geyayê hewşê tehl e. Erê wallah dibêjin lê em dixwin. Erê em dixwin. Gotinê welê heye. Lê bes bawer bike dayika hêja û delal, em geyayê hewşa xwe jî çêkî û bixwî Mineta, sed mineta ji bajarên Ewropa û metropola xweştir e. Wallah xweştir e. Yanî vî gerê he mêvanên hêja wê bikelîne, du liv hêgên gundan wê bêxe ber, wê pî çêke hezar hamburger û tost û döner ji Ewropa xweştir in. Erê wallah xweştir e. Û saliqlîtir e jî, tenduristiya min re çêtir e jî. Erê Xwedê. Belê wallah. Ev jî ji xwe pîvaza ya baxçe hemî tiştê dayika me hene wala. Erê wala. Tu bêje holê çînî ji xwe re ne? Erê wala em çînin hev qas û. Tu ne çînî jî Xwedê ji te re çandine. Erê wala. Wala Xwedê. Xwedê nasîbê hemî kesê de. Xwedê Teala ji insana re, ji heywana re, ji jiyanê re her ti demê tê çand. Zaten jiyana insana av e û ax e. Erê wala ax û avê vê dê xweş. Av û ax hebe jiyan dimeşe. Av û ax tu nebe tu tişt nameşe. Wala tu tişt nameşe min bê çi. Bêje ova heva heye doyê. Erê wallah elhamdulillah av zehf e. Av zehf e. Erê wallah av zehf e ceyran û her tişt heye. Bêje tu çi diçînî bihara? Bihara pîvazên û sîrên ji te re bêjim ev geya ye û ha ev tiştê halo ne. Xiyara, bacana, kulinda tu naçînî? Em çolê diçînin. Erê xwedê em çolê. Çolê av heye? No, em bê av in. Bê av in. Dêm çêdibin. Erê wallah wilo çêdibî hema. Erê xwedê. Nexwe gindur dêm çêdibin ema bacan û xiyar dêm naçêbin o ne? Na na xiyar çê nabin lê tirozî ew ê dedî bej li dere çên. Tirozî ne gindur in. Debra Xwedê silametiyê bide dayika min hêja û delal. Ser sera Xwedê ji we tev de razî bê û ser çavê me hatin oxira we ya xêrê bê û hatin me gelekî memnûn in. Hadi. Erê wallah. Tu gelê sax bî û xatirê te. Oxira xêrê û ser çava. Mêvanên hêja em hîjî digerê nêva gunda çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe me standin, her demê ez tîni ziman, mijara me nuh jî serê bî, bila mû gewê hewşê xwe bixwe, bila mû neçi bajarên metropol û Ewropa. Tu çawan î? Tu baş î? Em baş in canê we sax bê, hema hûn bi silamet bîn, hemdê Xwedê şikir ji Navê te bi xêr? Navê min Aliya ye. Xwişka Aliya, jiyana te vê gundê de çawa dimeşê? Bi Xwedê em dimeşên me em ê çikin gundê me ye û em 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 ê bi me şîrîn e, em digirihin. Bawer bike gundê mû kû de bê ser dinyayê li mû şirîn e zat. Erê bi Xwedê wilo ye adi. Tu xwe ji vê gundê de yî an tu ji milata de yî tu hatî vê de? Ez ez ji vê dê me ew ê mala bavê min î hemû malê wan e ev mal hemû mala bavê min î û ev mal mala xezûrê min e rehmetê û em xanî niha me çêkiriye û erê bi Xwedê hemdê Xwedê şikir ji Xwedê. Tu çi xweyê dikî tu çawa jiyan dikî? Xwedê bi Xwedê em tiştekî heme em va heywan ka Xwedê dikin mirîşk ne wan e. Erê bi Xwedê kesekî me wilo zarokê me nîn mezin bûne çûn. Pazên te nîn in? Na Xwedê pazê me du bizinê me hene. Du bizin. Tu bawer bike dayê du bizinê mû jî hebe gunda de mû jiyan dike û jiyanê hezar qet ji ya bajara xweştir. Xwedê birakê me wilo hema qî qî qismetê me halo çêbû. Erê wellahî. Em li vê derê ne em ehlê birin û gundê me. Zarokên te çi dine dayika min? Bi Xwedê zarokê me hay yekê li Hezexa û di do çûn Urdûşê û a zarokê min ev keçika min e Çûn kû dê? Çûna Almanya wan da çûn. Ev çend sal e çûyî? Bi Xwedê yek jî hema her du jî bi du sal in çûn. Du sal. Vêca dema telefonê te ez zanit gelek ji em poşman bîne a ne? Erê em wilo dibêjin ma wê çikin feqîr e a wilo bêjin. Yanî Welatê mu navê Ewropa. Erê bi Xwedê welatê mu navê Ewropa û Ewropa jî nexweş e û hema ba çûn Xwedê de kes nikarî xwe xwedî kê me bêje ne. Ne welê jî bawer bike em dikarî xwe xweyî kî em erdên xwe biçînî, rezên xwe çêkîn, jiyana xwe bikî, pazê xwe zîde bikî yanî. Ev tiştekî çavlevkirin bû bi Xwedê Elmanya nexweş e. Vêga ne bi dilê min e rastî. Erê bi Xwedê ne bi dilê min. Tu bêriya we dikî, ew bêriya vê dê dike. Xwedê wilo erê bi Xwedê wilo dibêjin dibê em bêriya we dikin û enê qismet e belkî werin jî wela belkî wa bikine ders jî. Înşela nasîbê we bê vê dê dîsa nemînin wê xerîbiyê. Wela xeberî tê hema ya qenc kîjane Xwedê bike înşela. Erê bi Xwedê kene xwe hûn çi dikin hûn baş in înşallah. Walahi em jî dayika me deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Kurdistanê em digerê. Em jî nikarin êdî em bêjin wala em nika heywên xwe dîkin. A me cana har va heywana. Ji xwe weke yê got got ba ketibû kaba min de weke pîreka gotî min key boz bi rê ve herim. Carekê bayê avêta nîvê pişta min rehet dirêjkirî bû. Êdî got qeweta min hop heywana nekevin û nikarê heywên xwe dîkê birakê min wala a ava. Av heywanê hene teyrik nema weke bîsteka hene û du bizinê me hene û a av e. Hûn ji mirîşka re jî tayri. Em dêjin tayrikê walla. Erê bi xwe em dêjin tayrikê me. Ê em jî mirîşê hûn dibêjin tayri ne? Erê bi xwe dê. A. Walla min hîneka wî jî yê malxwê malê haya pê cuhtê reza dike wilo werza pê diçênî. Erê bi xwe dê. Erê bi xwe dê ava. Werzên te taze çêdibin? Erê bi xwe dê werzê me taze çêdibê lê tavik didiyê hişk dike. Erê bi xwe dê. Por çawa bî werzê por? Bi xwe dê par wer sibehî çêbû bike û zef sibehî çêbû tî jî jî çêbû lê şewitîn. Hal kol wiha tu hemî şewitîn. Tu zanî çira şewitîn? Çima? Min jî hinê werzî dirê mala xwe çandibî lema şewitîn. Ez bî sebeba alemê. Erê bi xwedê la ne ne yê te neşewa yê te yê te yê te ji xwe. Yê me cizîrê me çandî şewitîn. Tovê lê da şewitîn. Xwedê hemî der şewitîn her kesî gazin kirin. Anî ya satşa min ho ev e yanî mesela min ho libik dexil çênê yanî min ho werzekî çênê rezeka bexçekeka. Heywanîn vir de wî de aha halo. Kar û barê jiyana gunda ye. Xwedê a awa kêferata dinyayê ye tiştekî dîtirê nîne. Debra tu sax bî xwişka min xatirê te. Tu jî sax bî rehmet dê bavê we hûn ser çava hatê me got çakê vexwin hûn navexwin. Ez çaca dendayê dayika xwe suz bi rûşi dê em va dû re bibû em çaca te. Inşallah ser çava hazir bi xwedê av dikelê hema min çikin ên nişte. Her hebî ne em ecele ne em biçî tu gerê sax bî spas. Vî qasî li wadê hinêkê bûyî. Xelat vî qasî li wadê hinê bû. Ne waya. Wala tu rast dibêjî. Xelas piş kameraya. Dibêje, dibêje nebêje. Nebêje nebêje ji te em hetikandî û te xweş. Hinda bila birayim ser çava hatin birakê min. Zaten ez gelê gelê spasiya xelat dike ez anî vêde ez derdê xelatê nebînim. Arê wallah. Divê em xelatê xelat bikî. Arê xwedê gote. Bêje em çawa xelat bikî em çi bidî holê vê qenciya em ê ser xwe. Ma hunê ama ew jî weke wa ma ma qey hunê çi qencê baş e go gundê wê ma. Ez be min ta. Xwe tê de dîtiya mezin hemî tiştê wê heye. A hey bilanekê bigerhê ye. Heqê wê heye. Em ê bernama gundê wê diyarî wê. Erê bilanekê bila bigerhê heqê wê ye heqê wê ye. Dilê me zehf serê êşiha ye. Dilê me êşiha ye û dilê me ser bavê wê êşiha ye û ji bîra me naçe û min lê behs dikin û anî halo em diqeherin jî. Ê me em ê çi kin? Ava gokê. Arê bi xwedê gokê me em ê çi kin? Xatirê te. Oxir bi xêr û silame ser çava gokê. Tu çawanî tu başî? Wallah sax be hind baş be elhamdê Xwedê şikir Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Tarxan Altun Qeynek. Tarxan. Bira jiyana hewa gunda çawan e? Keyfxweşî. Em pêtir xemgîn dibî dema em fetî va kovlên vale pêtir yên xirabî pêtir in şên avayî. Belê. Belê wala saxbî. Belê wala sala 2002 da. Em min dî şexil gund bûn. Te dî şexî zehf baskî bi ser me hebû û ji terefê dewletê ve û ji terefê dikê ve jî dewamlî her baskî li me bû. Êdî malma not û siyê em ji gund derketin. Ji not û siyê ve em em ji gund derketibûn heta aha weke niha ev beriya du sal e ez hatime gund. Heta niha ney gund me. Ez ji vê de çûme Tersûyê, ji vê de çûme Mêrsînê, ji vê de hatime Stenbolê ji ka ev sala siye. Çend bajarên metropola gerewî dîsa ji gundê min xweştir tu dernîne. Wellahî min xweştir nedî. Baweriya te ji Xwedê bê ez çend ji not û siyê ve ez ji gund derketim Xwedê wekele heta ku haz ev du sal hatime vê dît çi qedere ku min xewn didîtin hem xwe li vala te didît hem xwe li ve keşê xwe didît ez çûme nav reza illeh ez li va dabûm dew hem li va dabûm. Xewnên şêva her dem memleket bû. Wekele her wextê ez li va dabûm yani carna carna jî mesela dew em weke bê îşa em ê îşata dişixulîn Îşe îşa de em îşa de wade şixulîn carna got em mesela heyv heyv nedigehin malê jî em nedigehin wek em îşçî em îşçî camê ra bûn cem xelkê şixulîn yanî careke got me xewnek jî dîtiban em el vada bûn. Hediya du sal sê sal min te dî weke bê ha çikê gund xweş bûn em jî hatine gundê xwe em jî me got ka em ji xwe re hinekî jiyana xwe di gund de jî çikin. Emrê moyê bila gunda de bin. Zê walî gelekî ez weke bê gelek cara ez programa te dimeyîzên dewam ez kar ez seyra te dikim wellahî. Ji bername xweş in û nexweş. Quran zehf xweş dike. Henê got tu çêwa gunda û tu wî geyay û tiştê we xwarinê we dixweş diyê danzanî. Cara ez ehgwaz jî pê re ma. Me me îro geyê vê de jî dagiye. Me got geyê hewşê tehl e lê Şam şekir e welat şirîntir e. Erê Xwedê me te dî gelek erê Xwedê gelek dere xweş bû. Bawer bike ez her dem tînim ziman Ez dibêje, Ez ne derwêş im ne dengbêj im. Bes konî û rûbar, deşt û zûzan û çêl û çiya, mêrg û koniyên Kurdistanê ez hemî gelo dame qebîlkirin û naskirin. Destê te sax be înşallah. Û ez gelekî ji me Keda herî mezin qehremanên me yên qemerê ne, yê pişt qemerê ne. Tev de silav li hemû me dikim û ji hemû re jî ez pasê xwe ji re zînim û gelekî ji we memnûn bûm ku hûn ji wê de heta vê de cem me hatin û em gelekî bi we keyfxweş bûn ku hûn hatine cem me jî. Gelek car em programê we dibeyîzin em bêya çima neke çina hemû dere û nene wê de cem me. Yanî ecêba ji me re meylê dikin. Wala heval xelat gotibî me ve em hatî. Gelek car me li programê we dibeyîzin serê we dikin lê belê. Meyl nime nîne çî gund Kî milet bankî me em xizmetçî yê Kurdistanê ne hûn kengê bankî me em ê bên hemî gunda bidî weşanê. Xêr hatin ser çavê me û gelekî memnûn bûn û ji wê de heta vê dem ser çavê me hatin û gelekî bi xêr û silamet. Em jî pas dikin ser çavê me bi xêr û silamet bê. Înşallah em dixwazin ku gelek cara hûn halo werine cem em keyfxweş bin em ji we re xizmetekê bikin baş zehf baş e. Ser çavê me bi xêr û silamet oxir bê û ji wê de heta vê dem ser çavê hatin gelekî bi xêr û silamet. İnşallah em em benda win carna dî jî hûn ser me de werî. Sax bê spas. Ah ser çav ser me oxir bê. Welat wela hey welato hey welatê bav û kalo hey welato welatê bav û kala tu ji bîr nabe tu ji bîr nabe. Keyfa vî welatî nadim şev sal û lava sal û ma zemana Wey welato welatê me wey welato. Rojava ve gul yalato her welato her welato welatê bav û kalo lo tij bî napê. Şop û welatê vî welatî li min winda be. Her welato welatê bav û kala tu ji bîr nabe. Her welato. Dengê kewavî gazel tê vî welatî her welato welatê me her welato welatê min çîqa xweş e her welato. Her welato welatê bav û kala tu ji bîr nabe li xewnê şava. Te em xemgîn kî, te em bawer bike ji xwe dema mo va kavilên vale. Çi û ez tirên û ji xwe re dibêjim hineka dê bibînê yekî dîne li ba de dibêje yanî wilo kul û wilo têne bîra min ez wilo ji xwe re tevêjime ser we. Tu her hebî te em jî giriyandî tu jî girî. Ji xwe dêre em nagirîn hemdê xwe. Yani bawer bike dema mo va kavilên vale dibînim û diqehire yani mo bibe nebe mo. Te got heval û hogrêm ho çin ixtiyar diçin têne bîra min holo. Me ji vî gundî nehatine kuştin belkî nêzdîka deh 15 bêrê me ji vî gundî hatine kuştin. Ê ew însan têne bîra me yanî wilo keze me mitşewtin yanî ha. Belkî hemû şevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê gelî kûr girêdayê navça Kerboran em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê ci de zozanê diyê ci de bajarê diyê ci de dîsa mêvanê malê hewe ne silam û rêz şare xatirê hewe.